چیا بلند پاییزا وڵات ئەس دمەشم بناسەما خوێ سەربلند bi stranên gelerî dilêv tepûrepa dil ya bilêz ji dil bi bêmafî xemgîn lê bi hebûna welêt a dilhemzêr serbilind dengên vegera awazan ji şikêftên jor wekî lorînên dayikên bi rehm û ji dil dil her bi xwe li du hewlên parastina eşq û hissên axê ên dibin sîwana dil gav bi gav dengên xişexişa giyayên ziwa bi bîr tînin wan ramanerên wekî bilbil raman berxwedan heman rengên pêkhatiyên gerên axa ji berê da ji dil birin wan kedkarên axê û însanetî nizanim mixabin ji dîrokê ve ku derê ve birin ewan zarokên li gel rojê û nebiyên hîvê ku bi riqandina ronahiyê wan çima vemirîn kolanên bajaran bi darbeyên postala çima qermiçîn ew kolan ku bi zariyên heman gelan û welatan xwe avakirinê hevmîn zarokên ên heman gelan li pey hev kulîlkan bi hev guherîn govend û stranan bi zalaveyên her gelan li dibistan û taxan bi hev şevirîn gelo çima dilê wan pişî temeneke dinê ji bo înkarê veguherîn çokên min li her pêngavekê de hindahiyan bi bîr tînin reh û heyecan lingê min wekî prangayan di nav xweliyê de hepis dikin esîman ax û hewa bi li du hawarê wekî bilbilan jiyanê distirin dil li du bîranînan gav xwe li azadiyê ve kirê didin wekî ji nû ve zayîn sing li gel giraniya lingan xwe ji axê ber bi jînê ve dizivîrînin ez bi bîranînên çêkilker ên gelê min û hezkirinên nirxên min di nav me jî perwerde dizivîrînim her şîretên navxweyî û cîhanî yên gel û dost û malî heman demî dibistanî diramînînim raman fikar û nirxandin aşitiyê azadiyê biratiyê bêxapandin ên her ne dubare dîrokî dilramînînim wan kulîlkên welat û axên pîroz tevîzinar û şikeftan sîxik dibirin xwezî xwezî bê kuştin bê zext û bê mirinbûna wan mafên ku wan û em ji bo her welatê dil birîn